Yasmîn Mustafa hevjîna şehîd Ferhedîn Osman ji Cindirêsê ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê niha rastexwe li gel min e ku ew jî yek ji wan kesan e ku li ser qaxeza spî îmze kir. Yasmîn xan dema te xweş be. Spas ku tu mêvana me ye. Ez dixwazim destpêkê ji te bipirsim roja duşembê çi çêbû? Kî hat cem we? Çi ji we xwestin? Em wana nas nakin, elesas hatin dabtê vekin, dabtê xwe çêkirin, gî îfadê gîya birin. Badî gî xelas kirin, artaq mêra rêk jê wan ra vekir, elesas derkevin derva, arta bi rê ketine. Rabî tekra got werin werin got îmze xelas nebîye cak din îmze kin. Çi pirs ji we kirin Yasmîn xan? Di îfadeyê de çi pirs ji we hat kirin? Çû bîye çû nebîye li derê taban ê min ey xwe ne li derê bîm tişt ji min nehat pirs kirin got ê te em kê bes manê ino tu mideî ye em kê wereqê te yezmîş kirin çi bîye min re wê hêvarê çû bîye çû nebîye kî ji me pirs kirin û me ji wana re hewal da û me li ser îfadeyê xwe îmze kir taban kes yolî me de tune ye gî hewnanê yanê Me ser îfadeyê xwe îmze kir. Ba'dî rabîn Bi tenê li gel we rûniştin yanî ew ê ku ew pirsiya ji we dikirin îfadeyên we werdigirtin. Bi tenê li gel we dirûniştin? Hûn tenê bûn? Erê em her neqlê yek di birin û derê we îfadeyê xwe dida. Belê. Çi di nava îfadeyê de ji wer digotin yanî pirsa çi dikirin yanî çi dixwestin bigihînin we? Yanî wê hêvarê çû bîye çû nebîye ino gî tedqîq pirs dikin tayb wê hêvarê kes oqlî gendin el serî gendîye. Yanî pir tedqîq kirin iro çi bîye û xêr te nako hona gotî û te nako hona negotî. Yanî me got wê hêvarê oqlî me kesî ne li serî me yanî zêde tedqîq dikin em nizanin yanê. Belê belê. Temam. Çima qaxezeke spî danîn ber destê we? Wextê ku ew qaxeza spî danî ber destê we ku li ser îmze bikin. Ji we negotin ji ber çi ye ev qaxez? Erê got em nelehqîne, wexit bi me re nemoye, were li ser vê wereqê îmze kin. Rabî We jî negot ji bo çi yanî we negot ji bo çi ev wereqa çi ye ji ber çi me îmze bikin? Got vê wereqa yek êkil cem êkê cem me bimîne yekê here Ezazê du wereqin me yek leheqan de miyozmîş kin me ê din neleheqan de miyozmîş kin wînê li ser îmze kin mane miyozmîş kin em wê jî bibin. Rabî me deng kir me got no me şorekî ser wereqê spî em kê çû îmze kin. Derbikê xwe xêle kir, xwe hesiband, got em xewînine, em hatine bi derê çi, me got me bi xwe re negotî wê xewînine. Bes wereqê spî nameşê îmze bê. Rebî yekî din xêr gunê we li istim me û îmze kin û tişt tune ye, rebî em pê îmze kirin din û derketin. Teban wê çaxê jî kesik li cem me tune. Çend kesa îmze kir Yasmîn Xan? Min jinê şehîdim, dêkê şehîdim min îmze kir, jinê şehîdî din wî jî îmze kir. Û ortax ê din jî giya di neqilkî îmze kirin, xakê şehîdo îmze giya di neqilkî orta yek li ser eqwalay bes ê din li ser çi em nizanin. Çi ozmîş bî em nizanin. Xêr gune li stî wan bê. Eynî ew pirsên ku ji te kiribûn ji wan jinên şehîdên din jî pirsîbûn? Fehm nekir. Ew pirsê ku ji te hatin kirin û îmzeya ku te li ser wê qaxeza spî da, her du jinên din yên şehîdan wan jî eynî tişt kiribû, ew tişt kirin? Sîra of ke min dîsa fehm nekir. Belê, baş. Ez ji wê pirseyê derkevim Yasmîn Xan. Niha ez dixwazim bizanibim, we bawerî bi wê dadgehê heye? Yanî hûn dibêjin ev yanî baweriyek heye wê tiştekî ji bo me bikin? Şebeke li cem me zeîf e Husê te qudisî qud dibe em Niha dengê min tê te, niha dengê min tê te. Erê tê û qud dibe wê manê ya tişkî ya weş mane ez fehm kim. Aha, niha dengê min baş e? Erê. Baweriya bi wê dadgehê wê mehkemê ve heye û kesê ku hatin cem we. We bawerî bi we heye? Yanê wê çaxê kî hat cem e? We bawerî bi we heye, we sîqet bi we heye? Sîqetê me, sîqetê me bi keskî tune ye. Sîqetê me bi keskî tune ye, be wê bangî tune ye. Ê baş e. Hetanî niha ez wê behs bikim. Ti tehdîdê din ji we re tên? Ti gefê din li we tên kirin? Na. Na, tehdîd ji me re netên. Baş. Wekî din xelkî der ji derva re tên cem me dibên tehdîd ji me re tên. Bes ê me bi şekil mubaşir ti tehdîd ji me re nehatî. Heta niha we îtîsamatên xwe li ber deriyê xwe bi dawî nekirine. Hîna konê we li ber deriyê we yê. Na, me îtîsamê xwe rakir leanno hewacîza giya nêhiştin milet were. Em kê îtîsamê vekir kes tune ye. Xêrî eşayir kes nehat. Hewacîza nêhiştin milet were îtîsamê li kêlekê me biskine. Niha daxwaziyên we çi ne Yasmîn Xan? Xwestekê me kuştinê wana yo berî giya fesaîl ji vir derê derkevin. Fesaîl ji vir dernekevin bi hesêbê miletî tune kok. Bi hesê milet tune heta fesaîl ji vir derê dernekevin. Kesek ji aliyên Kurdî hîna peywendî bo re kirine yan na? Na. Baş, gelek spasiya te dikim Yasmîn Mustafa ku hevjîna şehîd Ferhedîn Osman yek ji qurbaniyên bûyera bîstê Adarê li Cindirêsê. Gelek spasiya te dikim.